ژمارەیەک ji endamên Encûmenê Nûnerên Amerîka ji her du partiyên Komarî û Dîmokratî proje yasayek derbarê poşmanbûnê ji biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê pêşkêş kirin. Tom Malinowski endamê Encûmenê Nûnerên Amerîka ragihand ku proje yasa hewleke ji bo berpirsyarkirina Donald Trump serokê Amerîka ji pêşeroja Sûriyê re û parastina sivîlan ji gefên terorê piştî vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Malinowski Kongresmanê Dîmokratiyan got jî proje yasaya duwem dibêje tûgujmê pere ji bo vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê nayê terxankirin heta ku Donald Trump bersiva çend pirsyarekê nede ku ew jî ev ên. Çawa garantiya nivegera rêxistina terorîstiya Daişê wê bi dest kevê. Amerîka çawa wê hevpeymanên xwe piştî vekşanê biparêzê. Amerîka wê çawa sivîlan ji êrişên tundrewan biparêzê. Vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê çibandorê li hêzên Rûsya û Îranê li Sûriyê bike. Ji alî xwe ve John Kennedy sînatorê Amerîkî dibêje dê proje yasayê de tekezî li ser bikarînana hêz û çekan hatiye kirin de ku Kurd li Sûriyê werne parastin. Her wiha li gorî proje yasayê serokê Amerîka karê fermana rasterast bike de ku hêz ji bo parastina Kurdan li Sûriyê werê bikaranîn. Her wiha sînatorê navhatî got ku pêwîst e binemayên exlaqî di siyaseta Amerîkaya derve de hebin. Erkê exlaqiyê Amerîkayê ku Kurdan li Sûriyê ji terorê di pêşerojê de biparêze.